Belkî hûn vê bipirsin. Amerîka di van êrişan de çi cure balafir bi kar anî? Balafira ku Amerîka pê êrişî hêzên ser bi Îranê û Iraqê ve Îranê ve kiriye çi li Sûriyê çi jî li Iraqê, balafira ji cureyê B-1 yan jî B-1. Ev çi balafir e ku Amerîka doh bi wan êrişî ser wan grûpên çekdar kir? Nexşê de, di nexşê de hûn dibînin, di êrişa doh ya Amerîka de ev balafira B-1 hatiye bikaranîn. Ew balafir sala 1970 hatiye çêkirin. Sala 1986 an dest bi bikaranîna wê hatiye kirin. Yanî di heftê hatiye de çêkirin lê di 86 an de hatiye bikaranîn ev balafira B-1. Di şerê Iraqê de beşdar bûye. Pahniya wê balafirê 41 metre û 80 santîm in. Pahniya wê dike dirêjiya wê jî bîst û yan jî dibe çar metre, 24 metre, 24 metre û 100 santîm e. Dirêjiya vê balafirê çiqas e? 44.5 metre dirêj in. Yanî nêzîkî 45 metreyan dirêj e. Balafireke bêguman ya şer ya gelekî mezin e. Bilindahiya balafirê 10.4 metre ne, gelekî bilind e. Giraniya balafirê 86 ton in. Ji xwe re hesab bikin yanî dema lêxe baş armanca xwe dikare bi kar pêk bîne, dikare 10 ton teqemenî rake. Yanî 10 ton teqemenî ev balafir dikare bi rehetî hilgire. Depoya vê balafira B-1 têra çiqas lître sûtemenî dike? Ji xwe re hesab bikin 120,000 lître sûtemenî ev balafir hildigire. 1500 kîlometran di saetekê de difire, 9 kîlometran bilind dibe û çi cure bombeyan radike hûn dibînin. K-82 ev bombe yan jî rokêtin ku ev balafir hildigire çi cure rokêtin? K yan jî K-82, MK-84 ev cureyên sarûxan in yanî pisporên şer yan jî pisporên serbazî van cure sarûxan yan jî rokêtan baş nas dikin. MK-62, MK-65 ev balafir van cure sarûxan rokêtan jî hildigire. Nirxê balafira B-1 çiqas e? Hesab bikin. 317 milyon dolar e. Çend pîlot di vê balafirê de têne bicî kirin? Çar pîlot di vê balafirê de hene. Biha ye bêguman. 317 milyon dolar heqê vê balafira B-1 e ku duh Amerîka li dijî grûpên çekdar bikar anî. Ev bû hem cihên ku hatine bombebaran kirin hem jî cureyê wê balafira ku pê Amerîka ew cih bombebaran kirine ji we re pêşkêş kir. Hêvî dikim tablo li pêşiya çavên we edî zelal bûbe.